Tevlî ragihandina rêkeftina Agiribistan û li devera kêmkirina aslaşer li Sûriyê, hêzên Tirkiye dişandina barhilgir û alavên leşkerî û leşkeran de berdewam in. Jêderna Xwecehî Sûrî belavkirin ku roja înê 25 Nîsana 2020 hêzên Tirkiye karwanekî leşkeriyê din derbasî Sûriyê kirin. Li gorî heman jêderan bi dihan barhilgir û otomobîlên leşkerî ji dergehê Keferlûsîn yê sînorî bê Lîwayê Skenderon re li bakurî Idlibê derbasî devera kêmkirina astaşer li devera Idliba Sûrî bû. Li baregehên Tirkiye û xalên wê yên çavdiriyê li wê deverê bicîbûn. Rewandgeha Sûriyê ya mafê mirovan di vê derbarê de got ku wê derbasbûna 2810 zirîpoş, barhilgir û alavên leşkerî ji aliyê hêzên Tirkiye ve ji destpêka rêkeftina Agiribistan û Wewtanha bo devera kêmkirina astaşer li Sûriyê bilge kiriye. Her wiha di berdewamiya derbasbûna karwanên leşkeriyên Tirkiye ji Sûriyê re ji di duwê sibata borî Wewhetanha hejmara tank, zirîpoş, barhilgirên kebîneyên nobedariyê, leşkeran, alavên leşkerî, çekên dijî mûşekan û radaran gihiştiye 6215 alav barhilgir û zirîpoşê. Li gorî rewandgeha Sûrî bilge kiriye hejmara leşkerên di heman demê de Tirkiye ew derbasî Sûriyê kirine. Li Idlib û gundewarê Latqiyê, Heleb û Hemayê gihiştiye bêhtir ji 10,300 leşkerî. Girêdayî heman mijarê di demeke pêştir de rewandgeha Sûrî ya mafê mirovan di raporteke xwe de amaje kiribû ku hejmara xalên Tirkiyeyên leşkerî jî li devera kêmkirina astaşer li Idlibê gihiştiye bêhtir ji 58 xalên leşkerî.